Li Rojavayê Kurdistanê û tevî Gobhazaran ji xort û malbatên Kurd ji ber kiryar û biryarên rêveberiya Xoserî, dev ji malên xeberdan e û berê xwe daneyan Ewropa yan jî li Herêma Kurdistanê û Tirkiyê. Û tevî Ewqas Koçberiyê, lê hîn rêveberiya Xoserî dev ji kiryarên xwe bernedaye û rojane xortan bê guneh û bê sedem digre, dago wan derbasî leşkergehên xwe bike. Doh jî li bajarê Girkelegê hêzên leşkeriyên bi ser rêveberiya Xoserî ve dîsa dest bi girtina xortan bo leşkeriya neçar kir û vê carê karkerên paleyê jî ji wan nefilitîn. Hin çalakvanan ji bajarê Girkelegê ji Orient News re diyar kirin ku hêzên leşkeriyên bi ser rêveberiya Xoserî ve êrişî karkerên paleyê yên gotina va zeviyan de li gundê derna axê û kêşika yên li navçeyê aliyan kar dikirin û hejmara karker girtin û birin leşkergeha xwe ya li bajarê Girkelegê dago wan derbasî leşkeriya xwe ya neçar bikin. Heman çalakvanan da nazanîn ku ji ber koçberiyê û derketina piraniya xortan xwediyê zeviyan paliya xwe dikin û tenê piştegeriya wan ya salê ji van zeviyan e û piştî ku hêzên leşkeriyên pêdî êrişî zeviyan kirin, êdî kes nema dikare kar nav zeviyên xwe de jî bike û dê ev kiryar bandoreke mezin li ser demsala paleyê bike û li gorî welatiyên navçeyê ku êdî ew nema dikarin van kiryar û biryarên rêveberiya Xoserî di derheqê wan de tehmûl bikin û anîne ziman ku rejîma be'ez ev kiryan di derheqê wan de nekirine.